Çi lojîke qebîl diketin tu çekî bike destê zarokekê 12 13 salî de. Hem jî birevînî ji dayik û babên wan. Ev e çi hovîtî ye? Ev pirse ew e ya ku ez ji mêvanê xwe dipirsim. Boçî li navçeyên Rêveberiya Xweser serbarê rêkeftina sala 2019 di navbera Rêveberiya Xweser û Tîma Neteweyên Yekbûyî hatiye îmzakirin ku êdî zarokên hema zarok bêjin heta 18 saliyê ji xwe zarok e bi zorê nehêne çekdarîkirin û nehêne revandin. Boçî ev rêkeftine nehate cêbecêkirin û amar çi destê wan de hene ji ber berdewamiya vê proseyê? Ji hêjayê Ferhat Oso, Rêveberê Tora Resit ya Sûriya bi mafên mirovî li Axina Elmanyayê dipirsim. Hêjayê Ferhat tu gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24, dê 24 demjimêran de çar zarok li Hesekê û Qamişloyê hatine revandin û hîn dibêjin ciwanên şoreşgerên ser bi PYD'ê ew zarok revandine bû leşkeriya bi darê zorê. Piştî 2019 çend zarok li navçeyên Rêveberiya Xweser hatine revandin Bo leşkeriya bi darê zorê û heta nûke nehate nehatine vegerandin serbarî daxwaz û zextên malbatên wan, dayik û babên wan. Silav û rêz ji we re û ji tehmî temaşevanan. Serçava. Bi rastî ev rêxistin hatî cîbicîkirin ji ber ku ciwanên şoreşger xwe bi ser yanî ti îltîzamê bi xwe Bi biryarê Quwatê Sûriya Demokratîkiyê nakin. Dibêje em hêzek ji hêzê PKK'ê ne, em em awamirê xwe ji PKK'ê hiltînin, ti eleqeyê me, ti têkeliyê me bi hêza Quwatê Sûriya Demokratiyê tune yê û ne PYD'ê heye bi rastî. Ya duga ji 2019 di ji roja ev rêkeftin hatî avakirin heta niha em karin bêjin texmîne yanî ta yanî Ehsaiyatê me ê hatin çêkirin ne binya hezar zarokê çûnin. Gelek van zaroka jî ew hatiye birinin Şingalê û birinin Qendîlê jî. Ser ev zarokê do hatine girtin îro biryar nîne hejmar derhatin ji malbatê van zaroka. Got em çûn cem ciwanê şoreşger piştî yanî girî û xwe avêtin wan û destê wan maçî kirin, îtîraf kirin ev zarok li cem wan in li Qamişlo. Peyva ji wan kirin gotin kadirekî ji kewadirê me ev zarok te benî kirinin heta ew biryarê nede em nikarin van zarokan vegerînin ev zarok ma ji me re. Bi rastî çi ev ev qanûn çi dewletê heye çi dinyayê heye tê zarokê alimê ji xwe re bigire û tê zarokê alimê tebenî bike û tê zaroka ji xwe re wan leşkeriyê selehê destê wan xe. Bi rastî ev biryarê dawî. Pêşî şeş roja hûn digel şandiyê Neteweyên Yekbûyî bo Sûriya online we civînek kir. Hewa behsa vê mijarê jî kir û binpêkariyên grûpên çekdarên ser bi Tirkiya li Efrîn, Serêkanî û Girê Spî û revandina zarokan li navçeyên Rêveberiya Xweser. Haya wan jê heye çi got? Temamen yanî ji ev tiştaya me bi xurtayî me terh kir ser wan veya goya metirsiya herî mezin ji me re yê bi rastî goya ev mewdûa herî giring ji me re yê û soz dan me in em ser vî mewdûî bisekinînin û rojê pêş de ne gelek wek dibêje tesrîhat ji Gêr Pêderson derkeve û ji lejna tehqîqê duwelî jî derkeve ber ku têkeliyê me pêr jî hene bi rastî. Bi rastî netirsiya xwe xurtayî ser vî mewdûî dan û heya niha do jî me tewasul bi wan kir Me navê van zaroka da wan û beriya heftî beriya heftiyekê jî çar zarokên din ji Amûdê hatin revandin me navê wan zaroka da yanî em tewasul heta beriya saetekê me tewasul wan jî kir û lejna tehqîqê duwelî jî kir û mekteba ya Umma Muttehîde Libnanê jî me kir ji bo van zaroka û bi rastî ev revana zaroka zêdetir bûyî dema dawî dibir mixabin. Çi rêkeftineke Neteweyên Yekbûyî îmza kirî gava dîvdaçûna rêkeftinê naketin û layenên digel wa rêkeftin îmza kirî neçarî cêbecêkirinê naket. We jê pirsî wan got çi? Bi rastî wan jî got, got yanî 2019 de Mezlûm Ebdî ev rêkeftin bi bi muesesatê me ka îmze kirî ino zarokê ê dinya 18 salê wan vegerînin û wan yasax kir van zarokan bes bigirin. Bi rastî me ev peyva me ji wan got, me got ciwanên şoreşger xwe dihesibînin û muesesat eskerî Rast dibin siya Quwa Sûriya Demokratî va kara dikin bes xwe dihesibînin ne ji Quwa Sûriya Demokratiyê biryarê xwe yekser ji PKK'ê hiltînin, biryarê xwe yekser ji Qendîlê tînin, ti îtîrafê ne bi Quwatê Sûriya Demokratiyê dikin, ne bi rêkeftina dikin û ne bi Mezlûm Ebdê dikin, ne bi îdara zatî dikin. Baş e. Hêjayê Ferhad di axiftina xwe de destpêkê te amaje kir heta ji Şengalê jî zarok dihêne revandin bo nav axa Rojavayê Kurdistanê. Rast e gelo ev zarokên henê kî ne û bi çi rengî dihêne revandin? Temam e, zarokê Şingalê wan direvînin tînin Sûriyê ji bo wan ji ber malbatê wan birevîn, malbatê xwe ji bîr bikin, malbatê wan wan ji bîr bikin. Nefsê jî ê malbatê zarokê Sûrî wan direvînin Şingalê, wan direvînin Qendîlê ji bo zarokê xwe malbatê xwe ji bîr bikin, malbatê wan wan ji bîr bikin bi rastî. Baş e. Hêjayê Ferhat eger zanyariya bidey we di civînên xwe de Soza tiştekî wergirt bi taybetî li ser binpêkariyên grûpên çekdarên ser bi Tirkiya li Efrîn û dewrûberê Girêspî û Serêkaniyê encam diden derheqî Kurdan demografiyê diguherin, xelkê neçarî derbederkirinê diken, destê xwe danin ser milk û malê wan û difirûşin, darên zeytûnan dibirin û disojin. Hewa hîç sozek ji bo rawestandina van binpêkariyan ji şandiyê Neteweyên Yekbûyî bo Sûriya wergirt? Bi rastî me deng tiştê li me me dengê xwe gihand birêz Gêr Pêterson misteşarî wî ferîqî wî giş rûniştî bûn bi rastî soz dan me in li ser vî mewdûî bisekinin û me bi sedê binpêkirina me teslîmî wan kir bi nav û û tewsîqan me kij da wan û bi roj em tewsîq dikin em dişînin ji wan re em tewasul bi wan re ne Soz didin me inu li ser vî mewdûî bisekinin, soz didin me inu tewasilê bi van grûpanê çekdar bikin, soz didin me inu dixtata bidin Tirkî van binpêkirina bisekinînin. Bes înşallah em dêjin rojê pêş ne xêr be ji bo miletê me û binpêkirinê dijî miletê me li Efrînê û serê Ke'niyê dibin di ser destê van çekdarê opozisyonê. Hêjayê Ferhad, bi amar bêje min ji kerema xwe. Piştî sala 2019 çend zarok bi destê çekdaran li navçeyên Rêveberiya Xweser hatine revandin. Ji bîr neke, bi amar bêjiya min sedî çend demografiya Efrîn û Serêkanî û Girêspî jî hatiye guhertin. Temam e xwişka ezîz, amar îhsaiyatê xwe me ne hesab nekirin ji ber ku gelek zarok çûnin û hinek hen vegeriyanin, bes îhsaiyatê me serê 80% eşter dibêjim ne di binya hezar zarokî re ye. Û demografiya Efrîn? Demografiya Efrînê hatî guhertin serê sedî dikare bê 60 hatî guhertin heya heftê. Ez çûm Efrînê xwişka ezîz. Beriya sal û nîvekê ez çûm derbasî Efrînê bûm, min Efrîn dît, min bin min bi çavê xwe tiştana giş dîtin, tiştê bi çavê xwe dîtin, min kiş kirin teqrîr, min rapor min teslîmî Lijna Tehqîqê Duwelî kirin û Gêr Pêderson kirin ev tiştana. Baş e. Taban serê Serê Ke'niyê serê 80% heya nodî dikaribê hatî guhertin binpêkirin miletê me mane ê Kurd. Hêjayê Ferhat Oso Rêveberê Tora Reset ya Sûriya bo Mafên Mirovî ji Oxina Elmanyayê gelek spas, bi xêr hatî.